Aye kiloya genim umusuma isalle. Kiloya genim be 1200 lira ye Suriyayi. Uya ceh be 1600 lira ye Suriyayi. Breveberiya khwasar aba kuru roşelati Suriyayi. Çawa ku ev biryar ra gahand, peraniya khelki heremi. Narazi buna khwa nişanda. Helbet, narazi bun lehen berbahaye kiloya ye. Kote gotin, gelleki kem u bekere. Ev biryar çawa hatanine. 22 gulani, pişti ra gahandina bahaye kiloya cehu genim bi 2 saatan. Hevserokê desteya çandinî û avdaniye ya bakur û rojhilatê Sûriyeyê, Mihemed Eldexîl, daxuyaniyek da. Eldexîl ragihand ku birêveberiya xweser bi tevaya encûmen û komîteyên xweşêwiriye û proseya çandiniyê ji cotkirinê bigire heta biçînîn û barkirinê bi tevahî hesab kiriye. Eldexîl dibêje, li gor hesabên me serê kîloya genim masraf û lêçûna ku her cotyarekî ji berîka xwe xerc kiriye nêzî 1400 lîreyê Sûriyayî ye. Me ji sedî seh wekî kar û qezenc daye serê kîloyê ku wisa bihayê kîloyê dibe 1600 lîreyê Sûriyayî û 400ê din jî wekî handan û destekdayîn pêşkêşî cotyaran kiriye. Roja 23 Gulanê, cîgirê hevserokatiya desteya çandinî û avdaniyê Mahmud Mihemed jî ragihand ku cotyarî serê kîloyê ji sedî not wekî kar û qezenc bi dest xistiye û ev bihayê ku hatiye destnîşankirin dê bilindtir nebe û neyê guherîn. Ji aliyê xwe ve cotyar dibêjin ku çi bi semadê be çi jî bi sotemeniyê birêveberiyê bi qasî gotê xwestin destek nedaye lewre ew neçar mane ku pêdiviyên xwe bi bihayekî giran û duqat ji derve bikirine. Her wiha didin zanîn ku serê kîloyê 1906 lîreyê Sûriyayî wekî lêçûn û mesref hatiye xerc kirin. Bi gotina cotyaran bazara vê mûsimê hema dibe ser bi ser. Lê li gor te bihayê kîloya genim gerek çi qas be?